Rojek ji rojan, Şêrîno ji mişkavan, rabû ji ser ciya bi dengê dîkan. Roj hilda banga serê sibehê, evrên li esîman, mizgîniya baranê. Dem ji deman dem sala buharê, meh ji mehan meha adarê. Bîst û yekê rojê mizgîniya Nevrozê, Şêrîno kakil di navberîkê, xweda ber bi bexşa kulîlkên gundê. Gav bi gav meşiya li kêleha avê, xwegihan pêş kulîlka Nevrozê ya bi navê Pizpizêrkê. Pizpizêrka hêjîn bûye bi xêra dem û devranê, wekî mizgîniya buharê. Lê tirsek çêbûye di nav dilê rebenê, û hêjiya ye ji ber heybeta bayê. Tirsa dil gotiye, ve te biqetîne Şêrîno êhê zarokeke. Çi bike Pizpizêrk? Zarok zarok e, nikare bixeyle. Lêbelê Şêrîno xwetewand û xwest bihemizîne Pizpizêrkê. Got netirse ji min, ez neê dijminê malbat, jiyan, jîn û kokê. Ji nişkeva baranê lêda li ser kulîlkên li bexçê. Pizpizêrk pêşa di bextewar bû bi gotinên Şêrîno û jîndabûna avê. Zivirî û sitra, baran barî çûme zozanê, dîlanê dîlanê dîlana min. Bi stranê hestên coş û dilxweş, kêfxweşî afirî di dilê Şêrîno. û lê zêde kir strana îro Nevrozê cejna buharê. Şêrîno fehm kir kokadar û kulîlkan rastiyek bû ya jiyanê. Divê her kok û jiyan bimîne bi rastiya axê. Ji ber wê ha xweza, ha dar û kulîlkan dişibin jiyana însanê. Ji xwe koka darê bû wekiya malbat, mav û berdewama însanetiyê. Gel ku kok saxlem nîn be, wê ba bêhemdî be jî darê hilweşîne. Çi mehna jêkirinê hebû Pizpizêrkê ji kok û axê? Ji xwe jiyan ji afirandinê vir ve mînaka berdewama ên hene ji hebûnatiyê. Nedixwez Şêrîno zirarê bide ne kokê, ne xwezayê, ne jî bi çeft mînak rastiya malbatê. Bi hevalbûna bi Pizpizêrkê serbilind û dilxweş Şêrînoyê gundê. Fehm kirin mana jîndabûnê û kok û berdewama hebûnatiyê. Çi xweş bû arbûyîn û çêkerxwaz li vî jiyana xweza û însanxwazî. Pizpizêrk û Şêrîno bûn hevalbendiya xweza û mirovxwazî. Vê demê hîn bûn zarokên din ên li gundê, demek palastina nirxan li ser lingan dihêle malbat û însanê. Arbûyîne xweşbîn dike ha afirker, ha xweza, ha însanê. Çi xweş e hizkirina av, wargeh û însanên bezirar ên li vî jiyanê.